Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemiyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser boyera dawî ya ku li Dêra Zorê rû dayiye rawestin. Gelo sedemên sereke yên ku hêştine ev bûyer li Dêra Zorê rû bidê çi ne? Alî û terefên ku beşdarî vê tevliheviyê bûne kî ne? Armanca wan ji vê tevliheviyê çi ye? Îro piştî vê tevliheviya bi dawî bî rewşa Dêrezûrê wê bi kiva biçê? Li aliyê din ji bo ku tevlihevî li deverek din li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk neyê, erk û misyonên sereke yên ku dikevê ser milên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, ser gelê herêmê û ser partiyên siyasî çi ye? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî bûyera ku li Dêrezorê rû dayî, em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ba bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mîvanê me yê yekemîn, siyasetmedar birêz Welîd Dîngilî, berpirsê Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê. Birêz Welîd hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mîvanê xwe yê duyemîn birêz Îmad Dawûd ew jî Hevserokê Meclîsa Gelan a Demokrat li Şehbayê. Birêz Îmad hûn jî bi xêr hatine. Spas, gelek spas. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Îmad de dest pê bikin. Birêz Îmad niha wek tê zanîn Ev hefteyek e, zêdetirî hefteyekê ye. Li Dêrezûrê bûyerek qewimiye, ew jî xwestin tevliheviyekê li wê derê çêbikin. Tevlihevî jî xwestin bikin bi navê Eşeyra, di navbera Eşeyra û Qesedê de. Lê ema mirov bixwaze rastiya wê nas bike, kurahiya wê nas bike, ev wek dibêjin ragihandina ku derdiket dixwestin bi vî rengî şerekî çêbikin, şerekî bikin di navbera pêkhateya Kurd û Ereb de, yenê dijberî prensîpên ku Rêveberiya Xweser li ser wê hatiye avakirin ango projeya Netewa Demokratîk li ser wê hatiye avakirin, dixwestin dijberî wê derbixînin. Ê mirov eger têkeve kûrahiya wê, sedemên sereke yên ku hêştine ev tevlihevî derkeve çi ne? Teref û aliyên ku di vê tevliheviyê de, di vê şerî xwestin rû bidê de kî ne? Kerem bike. Destpêkê ta em spasî gelên qenalên Rojava em dikin ev derfetê da me em kanibin hin nirînî xem bidin. Saxbê. Ê din em ev serkeftî Dêrizorê çêbiye. Serkeftikî gelên Ereb û Qesedê bi hevdir a. Hember ew muamerê dixwestin projeyê îdara zetiyê bişkînin. Serkeftikî herî pîroz e. Çawa Baxozê de me DAIŞ tinayî kir, ev pêlana pêlanekî dixwestin ew zemana vegerînin. Bi rêkekî muamerekî pir alî tê de lîstin. Demê esîtana cewlê 20 bi hevdira rûniştin wek Rûs, Tirk, Îran, rejîmê Sûrê. Berî esîtana civîn çêbûn wezîr xaricî ev çar dewleta, bedê wî wezîr dîfeî çar dewleta pir nîqaş û pêlan çêkirin. Encamê pêlanî wan a giştî de şerên projeyê îdara zetiyê bikin. Wa demê de dest pê kirin û bedî civînê esîtene cewlê 20 hazirtî ev pêlana dikirin. Pir agahî dihatin, digihîştin wek birêkê fîdyo, birêkê. Tewasul îctîmaî de giştî wek Facebook û Twitter tiştên wana pir civîn çêdikirin tev eşîra, tev şexsiyeta girêdanî şexsî wana de. Meselen Helebê, Dêrizorê civîn çêkirin, Hemê civîn çêkirin. Hazirtî wî berî sê meh û çar meha dikirin. Encamê civînî wana tev hin şexsiyetî girêdanî wana bi navî eşîra den dikin, bi navî ev çetî Milî Bakur ê Ezazê û Minbic Cerablusê ê Idlibê ê Dêrizorê giştî de encamî civînî wana giştî şerî îdara zetiyê bibe. Dawî de gihîşte merhelekî dema wek Qesedê biryarek bir ji bo ev serokê meclisên Dêrizorê eskerî. Pir xerabî kir bi heqê milet, bi heqê eşîrî wê derkê de, bi heqê jinên wê derkê, meseleyê muxedîrata, meseleyê tehrîbê navber Iraq û Sûrî pir xerabî dikirin. Gihîşte merhelekî eşîr rabû şîkayet bikin. Diçûn gel rêvebirî Qesedê dixwastin yanî çareserîkî ev tiştî çêdibin diqewimin. Digilî dikirin, dixwastin wek Helekî ji Qesedê derkevî. Ê din pir agahî dihatin û wek Qesedê hin hin endam nav girêdayî Meclis Eskerî têkilî xwe bi Milî Dîfaa Wetenî girêdayî Newaf El Beşîr Lîwa El Baqir wê derkê de têkilî xwe dikirin, seleh derbas dikirin, şexsiyetin îstixbaratî derbas dikirin, dixwazin pêlanî xwe çêbikin. Gihîşte wa merhelê dixwastin ew teqîna çêbikin. Teqînî wek teqînekî no eskerî ser erdê çêbibe bi navê eşîra û ragihandinî dewleta giştî alîkarî wî bibe. Ser vî asasî me dît rojê destpêkê de gî bi hevdira rabû yanî ne eno meselen bedî demekî mehekî û du meh sê meh yanî dirêj nekir birokî du du qiyamet rabû ser ragihandinê giştî de. Wa demê tu dinêrî ragihandinî rejîmê û muarada û ê tirk û ê îran û ê rûs bûne yek. Hember ev projeyê wa demê de hîşt wek heşmendîkî nav eşîra gî çêbibe, nav qesedê çêbibe ino pêlanekî pir mezin e. Ne pêlanekî ji bo du şexis in ew deh şexis muşkile kirine. Bêlî ye ino dixwazin mentiqê bibin cîkî şer, şerekî navber kurd û ereb. Dixwastin bin navî ev şera, bi navî eşîr û şerê Qesedê dike, dixwazin bêlin mentiqe têkeve fewdakî wek carekî din DAIŞ ava bibe bes ne bin navî DAIŞ bin navî eşîra. Ser vî esasî dixwastin ew pêlana ser mentiqê ferd bikin welakin eşîrin Dêrizorê ê ereb Mesele fehm kirin. Ne wek nêrînî wan nayê zelal bû. Em naxwazin ne rejîm derbase alanî me bibe û ne Îran derbase alanî me bibe û ne Rûs derbase alanî me bibe. Ev proje em refd dikin. Heta hin deng derdiketin ji eşîrî Bega re derketin digotin em şeş gund şeş gundî me alî xerbî Firatê heye em dixwazin Qesedê derbasa wir bibe wir rizgar bike ji bo me. Ev projeya destpêkê organîk dest pê kir û bi hêzê Qesedê û bi alîkarî eşîrin, qebîlin erebî tev Qesedê ev meşrûa bin xistin. Belê. Baş e. Em herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha Birêz Îmad qalê kirê yanê xwastin vê tevleviyê çêkin ema ne ji îro de yanê plansaziyek we hîn di Cewla bîstê ya Esîtene de plan hatiye danîn da ku tevliheviyekê li Dêrezorê derxînin. Niha mirov eger bixwaze bipirsê, yanî tedî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê herêmekî fireh e. Çima xwestin li Dêrezorê vê bûyerê, vê tevliheviyê derbixînin? Temam. Em jî qenala Rojava TV. Spas dikin ev derfeto. Em ji we spas dikin. Di vê merhelê de vekir gi em hin niqato dînin ser herfa. Ê helbet o dudiyê jî em ev serkeftina em ê nav lênin gurzê gelan a duyemîn. Erê. Ber ku niha em bernameyê çêdikin, ew bûyer bi dawî bûye, serkeftin ya Qesedê ye. Ev serkeftina gurzê gelan a duyemîn em pîroz û bimbarek dikin û em diyarî miletê Sûriyê tevayî dikin ji Swêdê de û heya Efrînê. Ê helbet mewqiekî Dêrizorê cografî îstratejî heye. Dawiya herikandinê Ferêt ji Sûriyê tê dere, nuqtakî hesas e, pir alana bi hevdivo girê dide. Him ji me re hesas e, him ji miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê re hesas e û him ê dixwazin ev meşrûa îdara zetiyê bifeşînin ji wan re jî pir muhim û girîng e. Ez tev heval Îmad dibim ino ev pîlana ne ji hîro de tê çêkirin. Ne welîdetên lehzayê yanê. Pîlan ji zû de ye. Elmuhim naxwazin ev meşrûa îdara zetiyê demokratiyê bi ser kevê. Ê helbet heta ku tu vê meşrûê jî bi ser xînê zehmetiyê xwe heye. Bi şertê ku nibê meşrûê ava bikê. Di şer de tehelûfatinî nû çêdibin. Di şer de xeraît tên gewirîn, menatiq tên gewirîn. Heta bi şer zihniyet jî tên gewirîn. Ve ev miletê Dêrizorê û derdorî yanê elemistewa avê Ferêt heta Ebû Kemal diherikê derê nîzamekî eşaîrî ye. Nîzamê eşaîrî jî bi xwe Nîzamekî rêvebiriya xweser e. Komînel e, cemaî ye, meclîsa xwe yî şûra heye, eynî mitabiqî nîzama îdare zetiyê dibe. Ve dixwazin vê wateyê jî ji medmûnê wê boş bikin. Ê naxwazin çê bibe, yanê meselen ev nîzamê eşaîrî û îdara zetiyê Eynî tabiqîn ser hev de. Belê. Hem olê wê dîrokî jî heye. Helbet olê wê dîrokî heye lê felîzelik xwestin li ser vî weterî bilîzin. Xwestin li ser eşaîro bilîzin lê bil esil ê vê şerî dikê ne eşaîr in e. Eşaîr jê dûr in e. Eşaîr mutewafiq in sedî sed bi nîzam el îdara el zetiyê û demokratiyê. Xêr e meşrûekî muşterek e. Meşrûekî dîrokî bi hev di re herikî hotî di vê mentiqê de. Lê xwestin bi navî eşaîro bin, dixwazin fi nîhayê vê meşrûa bi ser nekeve. Sebebê bi ser nekeve çi ye? Li'eno ev dewletid qewmî di hindirî mentiqê de yanê dawiya xwe jiyan dikin, dawiya sîstemê xwe jiyan dikin. Bi kursiyê xwe girtine û ber nadin. Dixwazin vê nîzamê biparêzin heta dawiyê. Lê welakin nîzam el îdara zetiyê nîzamekî esrî ye, nîzamekî proja gelan e, nîzamekî parastina gelan e, îbdaa gelan e. Welhasil yekîtiya gelan e. Ev rejîma Tirkiye û a Sûriyê û a Îranê û tevî wan a Rûsya ji vê sîstemê îzac dibe. Dema îzac dibe mutewafêq in e Lazim e her dik, her çar bi hevdigînin û vê sîstemê xira bikin. Xêr xira bikin lê eno rûçke ser çavê wana teze dibe. Aşkere dibe. Siyaseta wana rût dibe. Di hindirî cografiyeta Dêrzorê de, di cografiyeta Şerq el Ewsat pevdo de ew siyaseta wan vê nîzamê açiq aşkere kir ji gelan re. Berê ne aşkere bû, gelan nizanî. Ve a vana çi kir? Xwestin derbakî samîmî lêxin û li eşîra bar kin. Belê, bi navê eşîra wê tevleviyê derxînin. Yanê Ya jî xwestin navberê du pêkhateyên sereke jî derxînin. Nîzam el îdare zetî her dik rabûn hev de. û ji hundirî Qesedê de dest pê kirin. Yanê meselen Ebû Xewle kî ye? Serokê Meclîsê Dêrzorê yo eskerî bû. Helbet rexnak heye. Govî dinî heval Îmad jî behsê kir elehemê ji berî em dest bi bernameyê bikin. Fi'len hegerî gi konferansek çênebe divê ew ê de şeş heft sal in derbas bûye. Konferans çênebe, rexne û rexnedayîn çênebe, tiştê kêm kêm mane tije nebin, helbet bûyerê nîhane bi derên. Ebû Xewle bî dîktatorek. Eşaîr jî îşîn. Gelê Dêrzûrê jî îşî. Fe şîkayet li ser va şexsiyetî dîktator û xwekirî axakî ji axê Îranê. Wê îmara î'lam bikira, yanî mîrnîşe ragihanda. Dixwest îmarakî î'lam bike wek islûbê DAIŞ, wek islûbê meselen rejîma Sûriyê ço dixwaze. Felîzalek Qesedê fersend nedayê û qîrîna eşîra bi cih anî û muhasebak jê re çêkir û vana jî xwest vê muhasebê bikin ino qesedê bi dûvê xwe de dide. Yani bi vê islûbî xwe tesfiye dike, tesfiyet hîsabat, lê ema rûçkê Ebû Xewle ji hemû miletê Dêrzorê re açiq bûbû Tacirî muxedirata ye, tacirî nefte ye, tehrîbê dike di avê Ferêt re û derbe li sîstema Qesedê dixe. Fe Qesedê ji ber dêşê wek sîstem, ji ber wê Qesedê rabû ev kêmasiya teshîh kir. Dema teshîh bike ê helbet derdorî wê ev nîzama Îxwan el Muslîmîn bi rêka Îbrahîm el Hefl û girêdayî Qeter û Tirkiyê çavdariyê xwe ji mentiqê re hene û van jî eşair tûj kirin, germ kirin, sor kirin, xwestin bi navî eşîra. Lê îro yanê beyana Qesedê ji me re serkeftinekî mezin anî, emelek pêda kir ji miletê Dêrzûrê re û em serkeftinê ji wan re dixwazin. Belê, Birêz Welîd niha di ew tevleviya çêbiyê yanê di çend gunda de wek dibê di çend bajaroko de çêbî. Tedî herêma Dêrzûrê herêmekî fireh e bi taybet alî rojhilat yanê. Ji çend hene çend gund hene? Tenê pênc gund bûn. A vê pênc gundina tenê ji eslî bi seda gund. Bi seda gund. Hegerî gi nîzamekî eşaîr bi gi eşîr re li hemberî Qesedê rabûna, ewna gê rabûna, çima tenê ev pênc gundina sîleh li hemberî Qesedê rakirin? Pîça DAIŞ tê de heye. Eşîre. Yani hîn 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 di wê pênc gundina de di wê pênc bajarokina de mirov dikare bêje şaneyên DAIŞ hene. Sedî sed şaneyên DAIŞ hene, şaneyên xewkirî hene. Ê hew şaneyêna tasfiye nebîbûn, xwe bêli nekiribûn. A di vê de fersendik dîn, xwe bêli kirin û xwestin bi navî eşaîr re derkevin. Lê welakên eşaîr jê berî ine. Lê eno eşaîr jî nîzam el îdara zetî demokratiyê pêk tîne. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Îmad. Birêz Îmad niha Birêz Welî jî qolê kirî te dî yanê di dawiyê de serkeftin ya yekîtiya gelan e. Ya civakbûyînê ya ku yanê a rastiyê ye. Îro xwestin tevliheviyekê çêbikin ku di navbera gelê Kurd û gelê Ereb de Tevleviyekê çêbikin, bikin şerekî wek dibîn di pêkhateyên sereke di herêmê de. Ya jî şerê Qesedê yê sîstema komînal, sîstema wek Birêz Welî jî gotî yanî dişibê sîstemekî eşeyirtî, rêvebiriya xweser, xwestin wê jî bikin lê ema di encamê de têk çûyîn kî bi ser kes projeya xweseriya demokratîk, projeya eşîrtî, yekîtiya gelan li wê derê bi ser dikeve. Niha li hember vê tevleviyê, li hember vê şerî rola koalizisyona navnetewî, Tehaluf Duwelî, di sêrî de rola Amerîka û Rûsa li hemberî vê çi bê? Yanî helwesta wan çi bê? Ez dixwazim îdafe bikim ji bo meseleyê pirsî te yê berê. Belê. Çima meselen ev pênc bajar ew şeş bajarî. Şer tê de qewimîne. Wextî tu mewqeyê coxrafî wana de tu tedqîq dikî, tu dinêrî ser Firatê re tên ji Sebha heya Zîben. Ji Sebha heya Zîben miqabilî wî çi heye alî xerbî Firatê? Alî rojava. Muhesen heya Meyedîn. Ev nuqat hember hevdi piranî gund girêdayî hevdi ne wek çi wek eşîr in teqrîben. Ev nuqtana tehrîb tê de çêdibe. Tehrîb tê de çêdibe. Ne pir mirovê hev in bes meselê tehrîb tê de çêdibin. Milî xerbî Firatê xerbî Firatê kî tê de ye? Rejîm û mîlîşiyet Îraniyê tê de ne. Wê derkê xerîxistin dikin û pêlanî xwe bi şerqê Firatê re çêdikin. Miqabilî wî tu wek te gotî teqrîben yanî Dêrizor 33 hezar kîlometr murebbe e wek Dêrizor. Yanî teqrîben nîvî wî dest me de nîvî di dest rejîmê ye. Çaska meselen dest rejîmê komkujî bi heqê miletê wê derkê çêbû kesekî dernedikir. Nebû demê digotin diçûn pîvarka derdixistin nav erda bi seda insana kuştin. Kesek der nedikir. Ne çetey Tirkî ne ragihandinî dewletê ne ew eşîrî Nuaf el Beşîr û ne Brahîm el Hifil û ne tiştî. Ê din meselê nuqtê stratejî wê derkê çi ye? Dêrizor tu binêrî wek nuqtekî stratejî Ji kevnar e, ne ji niha de ye. Rêkî tîcarî giştî wir de derbas dibû. Yanî niha dibêjin emrê Dêrezorê de ew 1000 sal teqrîben ew nuqtê wê derkê de. Hemû tîcaretî ji ji Cezîrê dihat, digotin ji ji Mekkê Memekê dihat, dihate û ji Iraqê dihat derbasa wir dibû, ji wir de derbasa Helebê dibû û derbasa Şamê dibû. Yanî nuqtekî stratejî ye pir alî. Ê din hev de girêt. Ê din mantiqê wê derkê mantiqekî neftî ye. Mîlî iqtisadî de pin zengîn e. Gaz e, zîraet çê tê de çêdibe, hemû zîraet tê de çêdibe, avî wî pir e. Ser vî esasî wek coxrafîkî pir zengîn e mîlî iqtisadî de. Ser vî esasî pêlan ji bo wî. Ê din miletî wê derkê wek heval gotî gî eşîrtî ne. Yanî şexsekî ji eşîr denkê gî înan dikin. Bes em gerek em nas bikin. Mesela wek qebîlekî Egêdet 29 eşîre ne. Yani demê Îbrahîm el Hifet den dike ne mane qebîlt li Egêdet giştî den dike. Eşîrekî ji Egêdet e. Erê. Ve ser vî esasî weya demê den dikin wek navî ragihandinê de dixwaze wek çawa em dibêjin ser esasî ragihandinê derewna çê bike bes bi navî heqîqetê. Ewna tişta dixwazin dibêjin. Ê din rolî Rûsa û rolî Emrîkê de ew mijarî Qewimî Dêrizorê de Rûs erê kiribû ser esasê ino dixwaze dinêre ino ew mentiqa nifûzê nifûzê Emrîkî ye. Ez dixwazim xera bikim. Ez dixwazim Emrîka wir zeîf bikim. Bira tevlevî çêbibe, fewda çêbibe, DAIŞ çêbibe. Wa demê ez kanim birêkî rejîmê Sûrî ez mudexele wa mentiqê bibim. Ew iqtisadî wê derket têkim dest xwe. Bilmuqabil te dît milî Minbicê de û milî Kobanê û Serîkaniyê ew menatiq nifûz ê girêdayî Rûs e, parastinî wê derkê dike Rûs ser vî esasî. Bilmuqabil Emrîkî yanî bêdengê Emrîke wê derkê de bêdengîkî ragihandinî ye. Emrîke yekcara mudexelet kir demê milîşiyet derbas ji Meyedîn derbas Zîben ew mantiqa teyara lê dida yanî Emrîke wê derkê de. Emrîka dixwast çawa Wek millî siyasî de xe aşkere neke bes millî fi'lî de ser erdê bişixulê û dixwaze ew pêlana yanî dixwast bi ser nekeve bilmuqabil dextekî ser Qesedê çêbike wek tenazulata çêbike ji bo herin hin pêlan ne girêdayî berincewendî gelên Sûrî giştî de. Yanî meselen wek dixwast no meselen Qesedê muşereye bike herê şerê Tinifê herê şerê Meyedîn û Dêrizorê bike Yanî ew tişta nedikeve meslehetê îdara zetiyê de wek gelan giştî de. Ser vî esasî Emrîka dixwast ew meşrûa dextekî ser Qesedê wek guhartinekî mewqifê Qesedê çêbike. Belê. Baş e. Em ê herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha em vê pirsê bi rengekî din bipirsin. Pirsa helwesta koalîzisyona navneteweyî. Di wek dibê serkêşa Emerîka. Te dî her tim dibêjin wek dibê hevalbendiya me bi Qesedê re ji bo şerê li hemberî DAIŞ'ê ye. Mirov yanî vê pir wek dibê vê pirsa tê hişê mirov yanî li vê derê ku ne zelal e DAIŞ e ecebê Emerîka rola xwe zelal nekir ya jî koalîzisyona navnetewî zelal nekir lê armancên xwe din hebîn. Helwesta wan ne zelal bî. Rast e. Emerîka, em silev pirs kin Emerîka li vir çi dike? Bi hezara kîlometr ji Emerîkayê hatî vi derê çi meslehet xwe li vi derê heye? Helbet ev sedsaliyê heymenê ye. Kî yê heymenê bi rêva bibe? Kî yê serkêşiya heymenê bike? Ev heymeno Emerîko dibînê lozim e di Rojhilato Novîn do ê hebe. Lê miletê Rojhilato Novîn ne dostê Emerîkoyê ke civoka Rojhilato Novîn dostaniya Emerîko nakê. Tenê enzîme dikin. Enzîme di heye desthilatdariya Rojhilato Novîn bi Emerîko re ema civak jî li dijî siyaseta Emerîka ye. Ev miletê me yî Şemal Şerqî Sûriya, em jî miletekî xeto sêyemîn in yanê. Ji me re ferq nake, em em civakî ne. Civaka Amerîka jî civak e û civaka Rojhilata Navîn jî civak e. Welhasil nav civak e yanê. Amerîka ji bo wî mesleheta xwe li vir e. Û em jî ji bo wî mesleheta miletê Rojhilata Navîn û bi taybet jî mesleheta miletê Şemel Şerqî Sûriye tekoşîn dikin. Fe hin cara tu balê xwe didê vê cixrafiyetê siyasetinî pir mueqed tê de ne. Girîkinî mezin in e. Tu li vi derê bi hev di re ye ema cîkî di tu li dijî hev di ye. Em rejîm, em Îran, em Tirk, em Amerîka, ew Rûsya. Yanî ci bi ci li vir bi hevdi re mutehalif in li derek di şerê hevdi dikin. Erê. Lê ema hedefa Amerîka gi heta kanibe ciyê xwe di vir de bigire daîmen mentiqê tewetturat çêke. Mentiqê sûr bike. Eşîra li hemberî te rokê. DAIŞ li hemberî te rokê, Cebhet Nesra li hemberî te rokê, ev bi hezara grûp id çete id hatine id filtîne. Vê wehşid filtiyayî. Emerîka vana îdare dike. Bi kar tîne. Erê ji bo wî berjewendiyê xwe. Fe dibê ji bo wî DAIŞ el viderê me. Lê ema Vê şerê dawî tedî dema kirin bi navî eşaîra manî Emerîka mudexele nekê. Yanî Emerîka bi quwetê xwe yî cewî mudexele nekê. Yanî pîlanê Sûriyê û Îranê û Rûsya bi navê eşîra rabîn heg û bi heqîqetî xwe DAIŞ in wek heval Îmad gotî. Rastiya van DAIŞ e. Şeklê wan ê DAIŞ bû. Feqet gelebîl xwe kiribûn lê riyêd wano, porê wano gî DAIŞ bû. Şîaratêd wano ê DAIŞ bûn. Ji ber wê pîşo Emerîka girtin manî hin cara qesf cewî li ser wano çênekê. Lê hin cara belkî neqil di du Emerîka qesfekî cewî çêkir demîk derbasî vê ew ê dibin wek heval gotî. Ji ji xerbî Furatê derbazî şerqî Furatê dibîn. Ê Emerîka di vi derê de destgirêdayî mayanê. Ê çi bikê? Mudexele bikê van nav lînayî ewa eşîra ye. Şerê eşîra ye. Lê rastî şerê DAIŞ li hemberî Qesedê bû. Ema ê ço were mualecekirin voyê. Emerîka hel nizanê zanê Emerîka xwe nakê wê feqino. Emerîka dixwast feqik ji Emerîka jî rivekiribîn. Hedefa Rûsye û Îran û Sûriyê tenê siyasetî Emerîka li vi derê bifeşilînin. Dixwazin ji vi derê herê. Tenê ev miletê Şemal Şerqî Sûriye. Mumkîne dostaniya Amerîka bikî. Mumkîne yanê. Erê, digînin hevde, hin cara digînin hevde. Di ku de digînin hevde? Di şerê DAIŞ de digînin hevde. Tenê di vê de digînin hevde. Felîzalek Amerîka mesleheta xwe di vê derê de çi ye? Gi kanibe siyaseta xwe ji Şerq el Ewsat de nefeşilîne. Hebe di Şerq el Ewsat de musteqbelî vê mentiqê de hebe lê eno Rûs temedo dibe, Sîn temedo dibe, Îran temedo dibe, Tirkî yel Osmaniyê temedo dibe lazim e hew jî li vi derê hebe. Ê dostê di xwe kîne tenê Îsraîl e. Û ev miletê halî hazir di şemal şerqî Sûriye de. Yanê em nabên tam tam dostê Emerîka ye lê welakin bercewendî xwe digînin hev de. Erê. Tehaluf gi ey xelat çêbike di vi derê de mimkîn e siyasî yen bifeşilê. Ji ber wê mudexele vî şerî nekir. Bêdeng ma. Tenê quwetekî manewî li ser ragihandinê digot em şerîkê Qesedê ne, şerakê me û Qesedê bi hevdu re mustemir e, gi Qesedê di xeteriyê keve, şerîkê me ye, em ê qebîl nekin vê daxtê li ser çêbibe, tenê di vê yolî manewî de û Qesedê jî îmkaniyatê di xwe hene li ser lingê di xwe biskine û şer bike û heta dawiyê û şer kir û bi ser ket. Belê. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Îmad. Birêz Îmad niha eger ev tevliheviya xwestine tedî çêkirin jî yanê tiştê wan armanc dikir. Niha eger vê tevliheviya çêkirine di wê derê de ev hêzên ku li hev dikirine wek we qalê kiriye Îran e, rejîma Sûriyê ye, Rûs e, Tirk e, Gi bi ser ketibûn wê herêmê kuva biço yanî pêşeroja herêmê kuva biço. Niha jî te dî serkeftin ya Qesedê ye û niha piştî vê serkeftinê wê herêmê ku de herê. Yanî her du îhtîmal. Îhtîmalê ew meşrûeyê wana bi ser keta em waqeyê Sûrî giştî em binirxînin. Niha em binêrin meselen waqeyê Sûrî çi ye? Milekî Idlibê û heya Behrê de Cebhet Nusra tê de ye. Wek îmara elan kiriye. Ji ji Efrînê heya Cerablus wek cêş wetanî me dibêje wek îmarekê bi xwe çêkiriye. Ê din ortî Sûrî de rejîm û rejîm parçe parçe bîne. Qismekî Îranî, qismekî Rûs, qismekî ê girêdayî hikûmetê Sûrî ew şî wê derkê de çêbîye. Milî başûrî başûrî Sûrî de milî Der'a de Wek rejîmî Sûrî nikanibû xerîxistinî xwe wê derkê xort bikira. Heya rojê hîro tu dinêrî muşkile wê derkê hene, kuştin tev li hevî heye. Milî Swêdê de miletî Swêdê nêlê rejîm derbase ew mentiqa çêbû. Te dî teqînî dawî çawa çêbû Swêdê de dixwastin wek îdara zetiyê niha nîqaş dibe îdara zetiyê elan bikin. Milî Dêrizor e. Dêrizor du parçe ne. Parçeyekî girêdayî Îranê ye û rejîmî Sûrî. Esas bi zahir rejîmî Sûrî ye bes ser erdê mîlîşiyetin giştî û li Beqir û Mebeqir wê derkê rêxistinî xwe çêdike. Şerqî Firatê, Şerqî Firatê Dêrizorê girêdayî Qesedê gelên eşîrê Ereb wê derkê de bi xerê dibe. Ew niha tu bêjî mesela ew meşrûa temed biba. û şerqî Furatê milî Dêrê Zorê de pêlanî wana bi ser ket. Wa demê dêle ew pêlana zêde herê wê herê wê herê Reqê bandor bike. Wê herê Minbicê bandor bike. Tebqê wê bandor bike. Demê wa demê de DAIŞ carekî din wê xwe ava bike. Zindî bibe. Te dî bi hezara DAIŞ dest hevala de hene. Bi deh hezara malbatî wana şî muxeyemata hene. Wana gî werin berdan. Yanî teqînîkî ji bo deh na 2004 demê DAIŞ bû merhelekî merhelekî ji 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 Mûsilê heya Ezazê îmtîdad bû. Yanî û demê DAIŞ wek dewletekê xwe ava kirî, wa demê wa merhelê çêbe. Çima? Wa niha merhelê niha dewlet giştî bibin yek wek pêlanek xwe çêbikin hember DAIŞ şer bibe, mecal tune ye. Mecalê siyasî de. Tu dinêrî niha meselen Ukraynî de şerî hevdi dikine. Meselen ji bo Sîn şerî hevdi dikine, ji bo mentiqî me vê derkê şerî hevdi dikine, ji bo Yemenê şerî hevdi dikine wek dewlet, ji bo Efrîqiyê şerî hevdi dikine. Îzen nikanin dewlet û ne hazir in wek pîlanek çê bikin hember DAIŞ û bi tevî çi bibe bêlê ew mentiqa herê merhelekî xeter ji bo Şerq el Ewsat giştî de. Merhelekî pir xeter bû. Demê Qesedê bi ser ket çi hîşt? Hîşt mentiqî din bandor bibe. Mentiqê Swêd e. Tu dinêrî niha rabû meselê îdara zetî nîqaş be û cediyet û civîn çê bibin wek hêz hêz erê erê hêzê xey siyasî çê dikine ê rêxistinî tenzîmî çê dikine ê eskerî çê dikine bêlî ye ino Swêd e berva îdara zetiyê darê ye. Ew serkeftinî Qesedê Dêrizorê de bandor ser Cerablus û ser Ezaz û ser Efrînê wê çê bike. Îna dixwastin demê şerê Dêrizorê qewimî, milî Minbicê, milî Kobanê, milî Eyn Îse, Til Temrê şerekî çêkirin bi navî eşîre dixwastin wa demê êriş bikin, dixwastin wê derkê îdara zetiyê zeîf bikin. Hîşt wek Qesedê şerekî piralî bimeşîne. Vaya çi dêlê? Dêlê ji bo însanin bifikire ino hêzê Qesedê çaska mezin e. Gîşte merhelekî bû hêzekî Şerqil Ewsatî. Yanî tu dema tu dikevî şerekî û şerekî pir alî, meselen Minbicê şer çêdibe, Til Temir şer çêdibe, Dêrizorê, Girê Spî çêdibe, we milî çete bi hêzî xey wek bi navî eşîra gîştî yanî fesîlin ji Idlibê hatin. Bi navê eşîra. Bi navê eşîrê Egdad ji Idlibê hatin, ji Cebhet Nusra hatin, hatine Minbicê. Êrişa hevala kirin. Hatin Serîkaniyê, Girê Spiyê, dixwastin wek êrişekî dixwazin îdara Qesedê bişkînin. Demê Qesedê bersîv da û kanibû ew pêlana bişkînê, hîşt Qesedê hêzekî nêrînekî nû lê were Lê hem ji aliyê gel ve hem jî ji aliyê hêzên navnetewî de. Hêzên navnetewî giştî de. Niha gel jî niha gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bi hesîkî cem çêbû. Heta gelê din jî gelê derveyî Bakur Rojhilatê Sûrî. Meselen gelên Sûrî giştî de gelê milî nîzam û milî çete û muarada wek hîşt fikrandinekî nû çêbibe ji bo wana. Yanî gelek dikonê xwe bi xwe rêva bibe. Bibe hêzî xwe, quwetî xwe û ê din gelî Bakur Rojhilatê jiyanî wana de ferqî wî û jiyanî Sûrî giştî pir heye. Milî aborî de, milî civakî de, milî eman de yanî mişkilî wana pir tune ye, dizî tune ye, kuştin tune ye, exlaqsizî pir tune ye wê derkê de. Bilmuqabil Miletî Sûrî hundirî Sûrî de ew ê Idlibê ew ê Ezaz ciyanekî dikin yanî emnî milî emnî de tune ye, dizî pir heye, exlaqsizî pir heye, ciyan zehmet e yanî wek dibêjin lêra Sûrî pir tesîr kiriye ser ciyanî wana de. Vaya dêrê bêlê in wek projekî darazetiyê de wek çareserî ji bo Sûrî pir girîng e. Û heta gihîşte merhelekî meselen Latqiyê û Sahil deng nederkevin wek muarada rejîmî behs bikin. Gihîşte astekî muarada Beşar el Esed bikin. Carê yekê Sahil de ev denga derkevê û ji miletî Elewî ya derkevê. Yanî tiştekî hîşt yanî bandorekî ser civakê Sûrî giştî çêbike ev serkeftinî Dêrezorê bû. Belê, baş e. Em ê herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha li aliyê din mirov li vê wek dibê bûyera ku rû dayî lê meyze bike. Yanê nexwestin ev hêzeyê tedî beriya ku li wê derê bûyer rû bide li Swêde wek dibêjin xwepêşandan hebîn. Xwepêşandanî mezin hem nerazîbûn li hemberî sîstema heyî hem jî nerazîbûn li ser rewşa aborî ya ku îro Sûriye tevahî tê de ye. Yanî ne wê nexwestin li wê derê ku wê bûyera biqewimê da ku li vê derê ev ji bîr bibe yanî. Min çawa dixwînim vê? Helbet demik karek tê kirin dixwazin sê çar çûkov kevirkî bikujin. Dema miletê Swêdê rabû û xwesteko îdara zetiyê ew behsa îdara zetiyê kir, nexwestin ew xwestin tetîmekî îlamî li ser vê çêbikin. Yanî rû nedê. Nebe duyemîn. Ve ji ber wê eynî di wê lehzê de xwestin li Dêrzûrê germ bikin, sûr bikin, tewetturê çêkin. Ji bo yî ser viderê, ser Swêdê îlam behsa wir neke. Belê te dî tevahî ragandin çûy wê derê. Erê, behsa wê derê nebe. Lê sankê yanê demê te rewşa Sûriyê dinirê û vê teqîdê tê de, vê girêkinê tê de ino la merkeziyet sebîl el wehîd e ji hel el ezmê di Sûriyê de. La merkeziyet û îdara zetiyê demokratiyê hev jî yanê ê bibe mînakekî Sûriyê giştikî heger ge bixwazin pê bifikirin hel el ezmê di Sûriyê de. Felîzalek Lê dema di vir de bi ser neketin, wek heval Îmad gotî bi ser neketin, Swêda li ser lingê xwe bisekine. Swêda yê quwat bibe. Ê quwata xwe ji ku bigire? Ji serkeftina Qesedê bigire. Û hin cin din jî quwetê ji Qesedê bigirin. Wek evêl gotî li Lotiqê deng in tên der. Û di îçî miara de di Idlibê de miletinê robin, eşîrenê robin. Çimkî heyşdehe sal in e yanê di bin ne înşaekê de jiyan dikin, tunebûnekê jiyan dikin. Birçîbûnek îqtîsadî fetisî di Sûriyê de jiyan dikin. Dema bala xwe danê Swêda serî hildidê û sahil serî xwe hildidê û meşrûa me di şemal şerqî Sûriya de weqa dixûtat ew dewlet piyêd xwe vemiltin û bi ser de hatin feşilîn, orta her cihê serî xwe rakê. Li'enno mînaka herî layîq ji Sûriye re û hela ezmî Sûriye re ev meşrûa îdare zetiyê demokratî ye. Ê bi mînak be heta ji Emerîka re jî. Ji heymenê re. Ê bi mînak be heta ji dewletid iqlîmî re, heta ji Îsraîl re, ji ji Ewropa re. Ino ev meşrûa dibe vê welatî erê guncav e ji bo yî gelan heta gel hêdî bibin. Lê eno van nikan bercewendî xwe di vê derê de pêk bînin. Nikan siyasetî xwe tê de îstîqrar çêbibin ile gi milet razî bibe. Ve halî hazir Qesedê serî hilda û bi ser ket, em ê eyn nav lênin dîsa gurzê eşîra qebîl nekir se DAIŞ'ê nu serî xwe rakin û êxwanciyê nu serî xwe rakin, eşîra bi bi gurzê eşîra eşîretiyê li serê wan xist û fetisandin û çekirin sergoyê dîrokê. di vê mentiqê de. Belê, baş e. Hêdî hêdî em ber bi dawiya xelekê ve diçin. Ez ê pirsa dawî ji we her du mêvanên xwe yê hêja û ezîz bipirsim. Birêz Welîd niha li hemberî vê dag û tevlihevî li cihên din, li deverên din, li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dernekevê, erk û misyonên sereke yên ku dikevê hem ser milên Rêveberiya Xweseriya Demokrat, hem jî ser gelên herêmê, hem jî li ser partiyên siyasî. Divê çi bikin? Welleh dibê evna civakekî waî întac bikin. Hela ez ezemata giştikî anca em civakekî waî ava bikin gi em kanibin xwe ji vê teqsîrê xilas bikin. Helbet lazim e kêmasî sifir bin. Pir kêm bin yanê. Ber sifir herin. Lê eno niha dinya alem siyaseta alemê bi mic heril te dinirê. Hegerî ti kanibe vê mentiqê pêşeroja vê mentiqê bi rêva bibe ya na. Tewafuq bibe bi siyaseta heymenê re ya na. Velîzalik em dixwazin ehzabê siyasî û meclîsê di gelan li ser gelê mentiqê bişuxulin. Ereb ji berî Kurd, Ecem ji berî Ereb, hemû mukewînat em di waqî de, di fiil de wekheviyê tê de çêkin. Edaletekî civakî bi me gerek e. Em tê de bişuxulin. Civakekî waî û xulqkar em întac bikin. Civakekî mubdî em întaj bikin. Hev jî çi gerekê xwe ye? Avakirina ew bilindkirina asta tekoşînê. Gi çiqa îmkaniyat û taqatê mileta hene, di va merhelê hesas de gerek em derxînin holê. Em bêlin civak li ser xwe bişuxulin, eşîre li ser xwe bişuxulin. Welhasil. Plansaziyên dijminan nas bikin. Temam, dijmin pê bi naskirin bidin û xwe jî nas kê. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Îmad. Birêz Îmad em ê hemû pirsê ji we jî bipirsin. Erk û misyonên sereke yên ku dikevê ser milê hem Rêveberiya Xweseriya Demokrat weke statuyekî siyasî ku vê herêmê bi rêva dibe, hem jî partiyên siyasî hem jî gelên herêmê divê çi bikin da ku vê tevliheviya ku dijmin dixwaze di nav vê gelan de peyda bike, gelan ji hevdu qut bike, divê çi bê kirin? Ez gotinî seroketî de demê digot gerege jin rolî xebilîzê Heta nav hevalî me yê gerîla de ev tişta qebûl nedibû. Dawî seroketî got herin partî xey siyasî û eskerî çêbikin heval ri jin re. Wa demê jin demê partî siyasî û eskerî çêkirin pêş ketin û wek mafî xeşî birin û niha te dî şoreşê Rojava şoreşê jin e. Gihîşte wa merhelê. Niha ji bo gelên ereb me kîmasiyekî bi heqê wana çêkiriye. Kîmasî çi ye? Niha demên rejîmên Be'es 50 sal ew mentiqa birê biriye hîşt zihniyetekî wê derkê ava be ji bo xizmetî dewletî Be'es çêbibe bes. Yanî hemû endamê wê derkê Kê ê kê bixwînê gerege herê Şamî bixwînê. Gerege herê Helebê bixwînê. Gerege herê Şamê bişixulê. Gerege herê Helebê. Hîşt feqîr bibe wa demê de. Demê xizmetî din bike. Nehîştê ew civaka bielimê ino xizmetî xe bike. Ser vê esasî de niha yek gerege wek îdara zetî rêxistinî xe wê derkê ji nû ve ava bibe. Ser esasî rêxistinekî heqîqî. Yanî hemû sazî rolî xwe bilîzê wê derkê de. Yek. Yanî te dî berî bername me nîqaş dikir wek meselen meclîs dêr zor li eskerî meqûl e pênc şeş sal konferansekî xwe çênebe, guhartinekî wî tê de çênebe, rexne û rexnedayîn tê de çênebe, nîqaşekî cedî, kêmasî çi ne te dî ew tişta hîşt ew teqîna çêbibe. Dema însanekî pênc şeş sala tu bêlî bibe wek rêvebirî herêmekî giştî de û ew şexsa bibe wek împaratorekî wê demê bibe mustebid. Yani wê herê hemû tişta çê bike. Ser vî esasî ger gereke yek destpêkê îdara zetî rêxistinî xwe wê derkê de bifeilîn. Birêkî komînê de ji dest pê bike heya meclisa heya jor pêdivî xwe giştî de. Ê din partî siyasî de Milî Dêrizorê pir zeîf xebitî. Ne ne yanî ne Sûriye Mustaqbel, ne PYD, ne partî din wê derkê de nexebitî. Demê partî wê derkê bixebitin wê milet bi rê bibin, rewşê siyasî de binirxînin, wana pêş zihniyet were guhartin, nîqaş çêbibe. Wa demê nîqaşî cudahî dervayî namîne. Daiş, zihniyetî Daiş wê derkê namînê. Niha demê tehaluf dibêje hîn şerî Daiş em dikin waya zanê çi dibêje. Hîn len hîn zihniyet nav me de hîn heye nav wa gelê wê derkê de. Ser vî esasî de gerek e wek partîn siyasî wê derkê xebatî xwe pir rêxistinî bikin, nav milet de bixebitin, guhartinek çêbikin. Ê siyemîn gelên eşîrî wê derkê de. Gotinî min ji bo wan a. Eşîrên Dêrizorê û Reqê û Tebqê û Minbicê û eşîrên Kobanê û Hesekê, eşîrên Kurd û Ereb giştî de. Demê rejîmî Be'es ew mentiqa hukm dikir, şêx eşîrekî nikanibû dengekî bikiran. Musaedekî ji emnê dewlê dihate cem şêx eşîr, şêx eşîr hember wî disekinî wek îstidadekî dikir. Demê îdara zêtî bû, Şêx eşîr û însanî wê derkê de hurmetî ji bo şexsî wana de çêbû ku da herin hemû însan wana îhtîram dike. Ê din miletî wê derkê pir fêde dîn ji îdara zetiyê de. Milî aborî de, milî civakî de, milî xweparastin. Gerek e ew naşî ji bo meselê parastinî îdara zetiyê xetwan pêş de çekin zêde. Wa milî de milî jin de şî. Yanî heya niha wek zihniyetekî wê derkê hukm dike ser heval hevalên jin yanî pir xeter e. Yanî wek fikrê DAIŞ wê derkê de ser hevalê jin hukum dibe. Yanî niha em wek rêvebirî Meclisên Gelên Demokrat vir û endamê Meclis Am in. Hevalî me yê Meclis Am de teqrîben neman ji Dêrezorê de û xaseten hevalê jin. Yanî dextekî ser wana çêdibe, tehdîdekî bi heqê wana çêdibe. Hewna jî însan in ditirsin. Ve gerek e gelî me wê derkê de wek eşîr, şêx eşîr in, qebîle ne, însan in zane, fehman wê derkê, gerek e rolî xwe bilîzin. Bêlin îdara zetiyê de hewşî alîkar bin, îdara zetiyê xerêxistin bike, ji bo miletî wê derkê em înqaz bikin. Demê miletî wê derkê tê înqaz dikî, miletî Dêrûzorê Xerbî Firatê tê înqaz dikî, miletî Helebê tê înqaz dikî, miletî Şamê de înqaz dikî. Ew dêlê Sûriye giştî de dibê yek Sûrî parçe nebe, gelî me parçe nebin, komkujî bi heqî gelan giştî çênebe. Ew proje serkeftinî ji bo gelan e. Ne ji bo bes bercewendî Kurd ew bes ê Ereb e, ê hemû gelê Sûriyê. Tu dibêrî hîno Swêde de wek proje îdara zetiyê stratejî girtiye û ji bo ji bo hebûnî xwe pê digire ye. Em dixwazin ji qebîlî şêx eşîrin û qebîlên giştî werganî li îdara zetiyê de binêrin. Dawî de em serkeftin ji bo gelan giştî em dixwazin û em bêjin serkeftin girêdayî zihniyetê ye û zihniyetê Bakur Rojhilatê Sûrî herkî darê pêş dikeve û dawî serkeftin ê hemû gelan e. Belê. Bi vê awayî mixabin em digihînin dawiya xeleka xwe îro ji ber ku dema me jî diqedê. Di dawiyê de em serkeftina Qesedê bêguman serkeftina yekîtiya gelan li herêmê hem li mîvanên xwe yî hêja û ezîz hem jî li temaşvanên xwe yî hêja û qedir bilind pîroz dikin. Dawiyê de em spasiya her du mîvanên xwe yî hêja û qedir bilind dikin. Îro bi me re bîn mîvanê me yekemîn birêz Îmad Dawûd Hevserokê Meclisa Yekîtiya Gelan a Demokrat li Şehbayê birêz Îmad gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Welîd Dîngilî ew jî berpirsê Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê birêz Welîd gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas dikim. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her bimînin xêr û xweşiyê de.